Dimeşî, dimeşî, naqedin çiya, pir bilind in Zagros, bi qasê xwe. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Ji bernameya Zanist û Teknolojiyê dem baş guhdarên hêja, em vê heftê careke din bi we re ne. Me ji we re pêşketinên dawî yên zanist û teknolojiyê ku di hin bernameyê de di derbarê pêşketinên mirovatiyê xizmet ji wan mirovatî re dike me berhev kirine. Dosyayên zanyariyên dîrokî û çanda giştî jî hene. Bernameya Zanist û Teknolojiye dest pê dike. Belê di vê hefteyê de hin nûçeyên di derbarê zanist û teknolojiyê derketine pêş ev in. Peyka Intelsat ya 33 parçe bûye li ezmanan. Her wiha tê gotin ku di demên pêş de jî stasyona fezayê ya navneteweyî jî bi xwe di bin xeteriyê de ye, tê gotin ku dibe ku ew were valakirin û ji dewrê were derxistin. Li herêmeke welatê welayeta New Yorkê ya Dewletên Yekbûyî yê Amerîkayê rengeke fosîleke bi rengê zer, zêr, ku kevnare vedigere bi melyonan salan hatiye dîtin. Li Çola Sahara ya Bakurê Efrîqeyê goleke kesk pir mezin derketiye holê piştî barana zêde ya li herêmê bariye. Di derbarê zanyariyên tenduristiyên giştî me dosyayeke amade kiriye. Di derbarê teoriya Einstein a di derbarê heqîqetê de û realîteyê de û diyaloga ku di navbera vî zanyarî û fîlozofê Hîndistanê yê navdar Tagore diyalogek derbas dibe. Herî dawî jî di derbarê rastiya rojê wek sembol ji aliyê dîrok û felsefî ve dosyayeke me heye me beşa yekemîn amade kirî jê. Belê tê gotin bi sedemekî ne diyar peyka Îtilsat ya Dewletên Yekbûyîn Amerîka ya hejmara 33 emîn ku avhewayê kontrol dike çavdêriyê li ser rewşa hewayê dike ji nişka ve parçe bû. Nûçeya me. Satalayteke ku nû parçe bû, li çopên ku ser rêgeha Gerstara me digeriyan hatin zêdekirin. Satalayteke mezin a tora înternetê bi awayekî ku nehate zanîn parçe bû. Bandor li kesên tora înternetê bi kar tînin ên li parzemîna Ewropa, Asya, deverên Afrîqaya Navîn, Rojhilata Navîn û Avustralyayê kir. Peyka mijara gotinê bi navê Intelsat 33 ku li dora ekwatora bi qasî 35,000 kîlometreyan li ser Okyanûsa Hindê digeriya, xizmetên pêla berfireh a înternetê misoger dikir, parçe bû. Lê belê di raporên destpêkê yên di bîstê cotmehê de hatin tomarkirin hat diyarkirin ku peykê ji nişkê ve enerjiya wê kêm bû, piştî çend saetan ev peyka li hêla ku dikeve rastî bakurê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bû 20 parçe. Her çiqas sedema parçekirina vê peykê nayê zanîn jî lê belê li gorî pisporên vê teknolojiyê bandora aktevasyoya Ronahiya rojê dikarê bibe sedema derketina peykan ji rêgeha xwe an parçe parçe bibe. Ev peyka Intelsat 33 di sala 2016 de ji hêla şirîketa Boeing a balafiran ve hatiye çêkirin. Li gorî agahiyan di sîstema motorên dahvdayînê de pirsgirêk jiyaye. Peyk ji beriya demekê Bikaranînê bi sê sal û nîva biqedê parçe bû. Ajansa Ezmanî ya Ewropî ESA da zanîn lê rêgehên dora erdê 40,000 parçe ji deh santîmetre 33 milyon parçe ji yek santîmetre biçûktir çop hene. Pisporên fezayê dibêjin Intelsat jî di nav de bi tonan çopên peykên parçekirî hene ku dikarin ji bo peykên din ên saxlam bibin zemîna xeteriyê. NASA diyar dike ku sala 2003 stasyona navneteweyî ya ezmanî dema xwe temam dike. NASA pêşbînî dike ku eger dema wê biqede wê zêdetirî 120 mîlyon parçeyên berhemeyên vê stasyonê çêbibin. Ji lewra ji niha ve amadekarî dike ku wê demê stasyonê ji rêgeha dora erdê derxîne. Zanista jeolojiyê ev zanistek e ku hinekî lîkolînê li ser qatên tebeqeyên ser erdê, ser zemîn dike, rengên keviran, rengên fosîlên ku diyar dike temenê gerestêra me ango erdê çiqas dûr û dirêj e. Her sal rengên fosîlên cuda tê dîtin. Ev fosîl nîşaneya jiyanê jî didin, bê bi çi rengî bû, şeklê wê çawa bû, çi organ, çi çi him kêzik, çi li ajelên li wê demahanê de, wê qonaxanê de dijiyan vedigerin melyonên sala. Niha ya di rêzê de jî fosîleke zer e. Bi rengê zêr e, zêr pir diberiqîne jî pir balkêş e. Ji kategoriya movikan hatiye dîtin li herêma New Yorkê. Di derbarê wê de hin agahiyên me hene, werin bi hev re bibînin ev fosîla zer çi ye. Li herêma wilayeta New York a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê fosîleke bi rengê zêr ku pir kevnar e û duberiqe hatiye dîtin. Li gorî pisporên zanista fosîl û jeolojiyê Ev fosîl ji kategoriya kevjal, dûpişk û stakozan e, ango ji kêzikên movikîn in. Li gorî hatiye tespîtkirin, temenê vê fosîl vedigere serdema Ordovişî ango di navbera 444 û 485 milyon sal berê ye. Ev fosîl bi navê Lomankos edgecomber tê zanîn. Weke zêr diberiqe û xuya dike. Mamosteyê Zanista Jeolojî û Fosîlan di Fakulteya Jeolojiyê ya Zanîngeha Edinburgh Steve Prosad dibêje, Ev fosîla mijara gotinê bêhempa ye û heta niha mînaka vê nehatiye dîtin. Ji lewre ev vedîtin ne normal e û pir balkêş e. Doktor Prosad gotina xwe domand û got, Ev fosîl mîna zêr diberiqîne. Û dibêje qey parçeyeke micewher di muzeyeke hunerî de xuya dike. Belê em dizanin yek ji pirsgirikên bingehîn ê sedsala bîstûyekan e. Em dikarin bêjin dawiya sedsala bîstan û destpêka sedsala bîstûyekan de û heta ev pirsgirik bala mirovahiyê dikişîne ser xwe. Germahiya global pîsbûna xwezayê. Pîsbûna jîngehê. Ev pirsgirêk rê li ber gelek metirsiyên mezin li ser jiyana jiyana mirovan, ajelan û her wiha şînahiyê jî dike. Ji ber vê yekê jî di gelek qadên navneteweyî de ev pirsgirêk tê nîqaşkirin. Niha ev germahiya global jî hin herêman Zuhayî û hişkesalî tê lê tê jiyîn, hin herêman jî baraneke zêde dibare dibe sedema lehiyan. Bi milyonan sal yek ji çoltera herî berfireh a dinyayê, çoltera Sahara al Kubra dibêjin li bakurê Efrîqyayê. Berê bi dehan daristan hebû, bi sedhezara hektar daristan hebûn, golên pir mezin hebûn, lê ev ji ber ku bi sedsalan, bi hezarên salan, heta bi milyonan sal piştî wê jî ev golana hişk bûn. Lê piştî ewqas demeke dirêj ya zemîn ya erdê baraneke pir zêde bariyê ye û ji satelayta ya Amerîkî Landsat a neh dîmen hatiye kişandin. Ev dîmen dîmeneke balkêş bû. Li vê herêma ku bi milyonan sal zuhayî jî heye, gol nemabû, bûyî sehra, niha goleke kesk tê dîtin, goleke pir mezin e û tê payîn ku îklîm û werza herêmê jî were guhertin. Kam li vê agahiyê guhdarî bikin. Çola Sahara ya li bakurê Efrîqyayê dikeve bi firehiya neh milyon û 200,000 kîlometre çarkoşe ye. Ew yek ji çolên herî mezin li ser geristêra erdê ye. Her wiha yek ji cihên herî ziwa li ser geristêra me tê zanîn. Lê belê balkêş e piştî baraneke zêde ku li ser vê herêmê barî, peyka Landsat a neh a Ajansa Fezayê ya Amerîkî NASAyê ya ku çavdêriyê li ser avhewaya erdê dike wêne kişandin. Wêneyên ku hatine kişandin zanyaran matmayî dihêle û wiha hatiye gotin, Di wêneyan de goleke pir mezin a kesk ku piştî barana çêbûyê derketiye holê. Hatibû zanîn ku ev herêm di duwazdeh tebaxa borî de mîna goleke xwê ziwa xuya dikir. Lê belê piştî barana zêde bariyê ev gol veguherî goleke kesk. Saziya Fezayê ya NASA'yê da zanîn ku ev gol li çiyayên Ogartayê dikeve û ji hêla başûrê rojhilatê xwe nêzî geliyê Wad de. Hêjayê gotinê ye ku zanyarên jîngehê û erdnasiyê dibêjin ji ber germahiya global li gelek deverên cîhanê lehî rabûne, ziyan gihiştiye bi sedhezaran mirovan û hektarên zeviyan. Jeolîstan dibêjin li gorî zanista kolandina fosîlan ê li herêmê hatine kirin, li gorî fosîlên hatine dîtin Çola Sahara Kubra bi melyonan sal gelekî şîn û bi daristan bû. Heta li herêmê gelek golên avê jî hebûn. Berê em bernameya xwe jî dewam dikin, em dixwazin bêtir balê bikişînin li ser gelek aliyan, zanyarî û pêşketinên dawî yê zanist û teknolojiye bi we re parve bikin. Lê ne her rengê zanist û teknolojiya em tînin bernameya xwe û parve dikin. Zanist û teknolojiyên ku xizmeta civakê, civakên mirovatiyê dike, xizmeta jîngehê dike, em wê esas digirin. Ji ber vê jêkî belkî nûçeyên me ji di wî warî de kêm e. Lê hema di rêzê de em dixwazin hinekî balê bikişînin li ser çanda zanistî ya tenduristiyê. Yanî însan çi divê bi kar bîne, bi tendurist be li ser jiyana xwe, ji çi dûr keve. Di derbarê zanyarên tenduristiyê jî dosyayek me heye, em bi hev re guhdarî bikin. Êdî hêdî hêdî kesên ku li derdora we dipişikin zêde bûne. Berêvarkî hinekî hûn dicemidin û tayeke zirav bi canê we dikeve. Erê, vaye payîz hat. Li gel hemû rengînî û hestbariya xwe tevî şewba xwe jî hat. Di demsala payîzê de li her derê cîhanê nexweşên şewbê zêdetir dibin. Li hin welatan piştî havînên germ dema ku hewa hinekî hênik dibe, Mirov xwe ji wê sermaya nermik naparêzin û bedena wan hesas dibe. Dema ku vîrusa şewbê digihe wan zûtir nexweş dikevin û bi vî awayê xelekî derdora xwe jî bi vê nexweşiyê dixin. Ji ber rewşê pêdivî pê heye ku pêşniyarên zanyaran ên her payîz dikin mirov bîne bîra xwe. Zanyar li ser vê yekê 15 pêşniyazan dikin ku her yek ji wan jî pir girîng e. Yek, Ji bo xwe parastinê divê mirov xwe ji pêketiyan bi qasî metreyekê dûr bixe. Di dema nexweşiyê de pêketî dikuxwên an jî dipişikin. Di kuxwêk û pijikandinê de parçikên biçûk ên nexweşiyê ango vîrûs li derdorê belav dibin. Ji bo vê yekê divê mirov hay ji xwe û hay ji pêketiyan hebe û hinekî ji wan dûr bikeve. Du, Piştî pêketina şewbê yek ji tiştên herî girîng jî ew e ku divê mirov bêhna xwe vede. Ji ber ku beden bê taqet dimîne divê mirov pêşî biçe cem nojdar paşê jî heta rehet bibe bêhna xwe vede. Sê, Divê mirov xurekên bi feyde zêdetir bixwe ku beden bi qewet bibe. Mînak fêkî, mast, bihîv, gûz, çaya zencefîlê, masî û giyayên pelên wan kesktir bixwe. Çar, Şorbe jî xurekeke girîng e ji bo xweparastin û zû derbaskirina nexweşiyê. Nemaze şorbeya mirîşkan bedena mirov bihêztir dike. Pênc, Di xilaseka demsalan de hewa diguhere lê carînan roj dertê. Hewa li gor rojên din hinekî germtir e. Zanyar dibêjin bi vê yekê nexapin û cilên zêde tenêk li xwe nekin. Şeş, Wekî şîreta hemû nexweşiyan nojdar dubare dikin û dibêjin cixarê nekêşin. Heft, Hay ji paqijiya destên xwe hebin. Dema hûn ji derve hatin destên xwe bişon. An jî dema we destê xwe da devereke qirêj teqez destên xwe bişon. Heşt, Bi ava şîre germî û hinekî şor devê xwe li hev werdin. Di parastinê de ev yek jî wê alîkariya we bike. Neh, Xurekên ku xwedî vîtamîna C'yê ne bixwin. Mînak di pirteqal, greyfurt û îsota sor de vîtamîna C'yê zêde heye. Deh, Bêhnvedana bedenê pir girîng e û ew jî bi xewê pêkan e. Divê mirov xwe bêxew nehêle û bi qasî têr bike razê. Ango rojê heft-heşt saetan divê mirov razê. 11. Xurekên ji aliyê çînkoyê ve dewlemend divê bêne xwarin. 12. Heta ji we hat tiştên xwe, firaqên di xwarinê de têne bikaranîn bi tu kesî re parve nekin. 13. Heta ji we hat avê vexwin. Zanyar dibêjin rojê du an jî du lître û nîv avê vexwin. 14. Dermanên vîtamînê yên ku nojdarên wê pêşniyaz bikin bixwin. 15. Xala dawî û yek ji xalên herî girîng, dema hûn bi şewbê ketin, rûpoşê bidin ber devkê xwe. Ev yek wê mirovên li derdora we ji nexweşiyê biparêze. Belê niha di bi sedhezaran sal mirovan li ser hebûna gerdûnê, li ser heqîqeta û rastiya gerdûnê him diponije him difikire. Yek ji mijarên herî seke lêgerîna heqîqetê rastiyê bi çi rengî. Gelek tewrî derdiketin, yek jî tewriya îzafî ya Einsteinê li ser tevgerîn û guherînên ku di gerdûnê de rû didin, li ser astronomî, li ser jîngehê û li ser her tiştî jî pîvanên tevgera gerdûnê û guherînên wê de bi hin yasayan tê îzahkirin. Niha di sala 1938 an di navbera Albert Einstein zanyarê fîzîkî navdar di derbarê tewriya îzafî jî hin lêkolînan kirî derxistî holê û fîlozofê Hîndîstanê Tagore ku bi hev re wêneyekî kişandine ev wêne jî tên parvekirin. Di navbera wan de diyalogek kurt derbas dibe li ser rastiya heqîqet û realîtê. Werin bi hev re li vê naveroka vê diyalogê binerin ka çi hatiye gotin. Tê gotin ku di sala 1938 an de afirînerê tewriya îzafî Albert Einstein bi fîlozofê Hîndîstanê Tagore re li Berlînê hevdîtinekê pêk tîne. Wêneya vê hevdîtinê jî hatiye kişandin. Di navbera her du zanyaran de diyalogeke derbas dibe. Einstein dest bi axaftinê dike û dibêje, Realîte îzafî ye û heqîqet mutleq e. Fîlozofê zanyar Tagore lê dinere û vê bersivê dide, Realîte û heqîqet her du jî îzafî ne. Ji ber eger ku realîte tê înkar bike, tê di heman demê de heqîqetê jî înkar bike. Berovajî vê rastiyê jî derbasdar e. Ji ber ku tevayî gerdûnê di hundirê min de ye û ez di hundirê gerdûnê de me. Ji lewra bedewî nabe bedewî eger ku tu kes wê bedewiyê neecibîne an nebîne. Heqîqet jî nabe heqîqet eger ku kesekî pê bawer nebe an rastiya wê qebûl neke. Einstein dema van hevokan yê fîlozofê zanyar dibihîze matmayî dimîne. Di dawiyê de Einstein wiha dibêje, Ji beriya çend kêliyan tewriya min kêm bû. Tu hatî û bi gotina te tewriya min temam bû û te îspat kir ku heqîqet ne mutleq e. Belê, ger ez têr û stêra navdar ku ji hêla mirovan tê naskirin roj, Him ji alî astronomî him jî alî manewî û felsefî xwedî wateyeke cuda ye. Di gelek şaristaniyên mirovatiyê de ev gerrestêr hatiye sembolîzekirin bi nexşên li ser dîwarên dîrokî, li ser perestgeh û gelek deveran. Li gelek şaristaniyên mirovatiyê de jî di dîroka hezarên sala de xwedî pîroziyeke taybet e. Me hewl da ku em di derbarê vê pîroziyê de hinek dosyayên xwe amade bikin. Pêşî de em ê di dosyaya kem de guhdarî bikin ku rê li pêşiya naskirin û têgihiştina ji rastiya rojê re wek astronomî, weke felsefî û jiyanî bê roj tê çi wateyê. Werin bi hev re li beşa yekemîn guhdarî bikin. Gava mirov li rojê dinere bi taybetî di werza buharê de weke bandoreke destpêkê germahî û ronahî tê bîra mirov. Roj di dîroka mirovatiyê de pir xwedî ciheke taybet e. Heta di olên cuda ên cîhanê de sembolên weke çav û agir bi kar tînin, ev sembol dihat wateya ku agir û çav enerjî û hêza xwe ji rojê digirin. Bi wateyeke din çav û agir teyzandineke enerjî, tîrêj û germahiya rojê bi xwe ne. Ne şaş e mirov li ser girîngiya derûnî û ruhî ya rojê raweste. Hê şênbertir dikare bi van xalan bê pênasekirin. Yek, Jiyan û zindîbûna mirovan. Roj çavkaniya jiyan û zindîbûnê ye. Çavkaniya ku enerjiyê li ser rûyê erdê belav dike. Ji ber koronahî û germahiya ku ji bo hebûnê pêwîst e belav dike, gelo em niha çawa jiyanê pênase dikin? Bê hebûna rojê jiyan nedigihişt wê rastiya ku em niha nas dikin. Di dîroka mirovatiyê de roj weke semboleke ya zindîbûn, mezinbûn, hebûn û veguherînê dihat naskirin. Du, Hêza xwedayî û ronahiyê ye. Di gelek bawerî û olan de roj weke semboleke xwedayî dihat dîtin, weke hêza ronahî û vejînê dihat dîtin. Di heman demê de wateya ronahiyê rastî, heq û hikmet temsîl dike. Ji destpêka şaristaniyê ve li gorî baweriya mirovan derketina rojê tarîtiyê radike û tirsê bi dawî dike. Bi qasî roj cîhana madî ronî dike ew qasî jî cîhana ruhî ronî dike. Sisê, Roj sembola dilşadî û hêviyê ye. Mirov her dem rojê weke çavkaniya hêvî, dilşadî, kêfxweşî û enerjiyê dibîne. Germahî û tîrêjên wê kêfxweşî û aramiyê ji bo jiyanê diafirînin. Eger mirov hê kûrtir lê binere, sembola zelalî, hêzbûyîn, ji aliyê fîzîkî û ruhî ve dîtina her tiştî bi zelalî ye. 4. Enerjiya ruhî. Di serdema pêşî ya dîroka mirovatiyê de mirov bawer dikirin ku enerjiya rojê bandoreke mezin li ser tenduristiya mirovan dike. Roj bi xwe şîfayê tîne, guherîn û zindîbûnê diafirîne, wê demê dihat bawerkirin ku roj ronahî û vejîna ruh bi hêz dike. 5. Hebûna bilind û ronahiyê ye. Di felsefeya însanan de roj ronahî, hikmet û hebûna bilind temsîl dike. Siya nezanî û tirsê ji aliyê mecazî ve ji holê radike. Riya lêgeran ber bi zindîbûnê ve û bilindbûna ruh ve vedike. 6. Hêz û enerjiyeke bilind e. Roj sembola ruhî ya jiyanê ye. Roj sembola ruhî ya jiyanê lê di heman demê de enerjî û hêza pozîtîf a dîtina berfireh ji jiyanê re çêdike. Cîhana me ronî dike, jiyanê diparêze pergala avakir ya jiyanê diparêze. Mirov di ronahiya rojê de ronahiya xwedayî didît, şiyarbûna ruh û çavkaniya enerjiya gerdûnî didît. Di warê felsefî de girêdaneke pir bihêz bi ronahî û lêgerîna heqîqetê heye. Girêdana bi armanc bi evîna ronahiyê ve ku hê bi heybet û bilind xwe îfade dike. Lêgerîna rastiyê girêdana hebûna madî û ruhî bi hev e pênase dike. Pirsên ku materyalîzma pozîvîtîst û metafîzîka îdealîst nikarîbûn bersiva wan peyda bikin, bi ronahiya heqîqetê felsefeya kuantum bersivan jê re peyda dike. Girêdana rih bi hebûna madî ewqasî kûr û bihêz e, êdî tewriyên berê jê re nabin bersiv. Ji vê rastiyê encameke wisa derdikeve pêşberî me, pîroziya rojê ne tenê îfadeyeke astronomîk a ku stêrnasiyê ye, lê belê bi lêgerîna rastî û ronahiyê ve dikare were pênasekirin. Mirov di xwezaya xwe de ji aliyê fîzîkî him jî ji aliyê derûnî û ruhî ve ji tarîtiyê ditirse. Ji aliyê fîzîkî ve mirov ji xeteriyên ku di şevên tarî de derdikevin ditirse. Li aliyekê din mirov ji pêşerojên nediyar û sirrên sergirtî ve di hiş û ramanên xwe de ditirse. Ji ber vê sedemê ve mirovên destpêka mirovatiyê di navbera rastiya ku roj gerestêrek e û roj ronahiya fikr û ramanê temsîl dike girêdaneke pîroz ava kirine. Heta dema ku mirov zaroktiya xwe tîne bîra xwe li gelek deverên Kurdistanê sûnda xwe bi rojê dikirin. Weke mînak digotin bi wê rojê filan tişt wiha ye. Eger roj nebe digotin wê çirê bi wê lempeyê sûnd didan. Pîroziya ronahî û heqîqetê li ba gelê Kurd çiqasî kûr e îfade dike. Belê guhdarên hêja em dixwazin wek agahî parve bikin. Ev bernameye bi bawayekî zindî li ser rûpelên Radyoya Dengê Gel ê Medya Dîjîtal tên parvekirin. Wek her bernameyên din li ser Facebook, YouTube, Instagram, Twitter ango X, Telegram û TikTokê hûn dikarin me bişopînin. Her wiha li ser malpera Radyoya Dengê Gel nuqta org hûn dikarin li me guhdarî û temaşe û bixwînin û me bişopînin. Belê her bernameya me her roja yekşemê di saet 13 û 15 bi dema Brukselê. 15 û 15 bi dema Amedê hûn dikarin li bernameya me guhdarî bikin. Em ê hewl bidin di her bernameyekî xwe de guhertin û pêşketinên dawî yên zanist û teknolojiya ku bi awayekî realîte û rastiyana xizmet ji mirovatî re dikin bînin bernameya xwe û bikin rojev. Heta bernameyekî din ser navê hemû xebatkarên Radyoya Dengê Gel em silav û rêzê xwe pêşkêşî we dikin. Heta hêviya rojên azad û aram bimînin di xweşiyê de dem baş. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüzdeki.